هەموو بەرهەمێنوی موسا ئانتەر وەشانخانەیە ئارام. پرتووکە موسا ئانتەر یا هەموو بەرهەمێنوی بە چاپ و ئەباتە تایبەت ji وەشانخانەیە ئارامێ دەرکەت. موسا ئانتەر دە 1920 de li Mêrdînê jî dayîk bû. Dibistana seretayî li Mêrdînê, dibistana navîn û lîsê li Edenê xwend. Fakülteya Hiqûqê ya Zanîngeha Stenbolê kuta kir. Cara yekem di dema serhildana Dêrsimê de hate binçavkirin. Di 1950 de bi cezayê darvekirinê ve hate darizandin. Di 1963 û di darbeya 12 îlonê de hate girtin. Bi tevahiyê 11 sal û nîv di girtîgehan dema. Di 20 îlona 1992 de di 72 saliya xwe de li Amedê ji hêla jîtemê ve hate qetilkirin. Hemû berhemên Musa Anter bi xebateke rêk û pêk di pirtûkekê de hate berhevkirin. Weşanxaneya Aramê bi münasebeta sedsaliya ji dayîkbûna apê Musa bi pirtûka çap û ebata wê taybet a bi navê Musa Anter hemû berhemên wî wî digihîjîne nifşên pêşerojê. Di pirtûkê de berhemên apê Musa yên bi navê Birîna Reş, Kimil, Fikralar, Şarktan Manzaralar, Doğu'nun kalkınması Türkiye'nin kalkınması demektir. Vakayiname, Hatıratın min yek ududu, Nivîsên ülke û gündemê, Çınara min, Ferhanga Kurdî û Tirkî û gelek nivîsên wî yên din jî cih dikirin. Xwînar di her rûpelekî pirtûkê de wê bibîne ku nivîsê apê Musa hê jî guncav in. Apê Musa di pêşgotina Birîna Reş de wiha dibêje. Min ev pirtûk di sala 1950 li Stenbolê li Harbiyê di hûcreya 38 de wextê ku ez girtî bûm nivîsî bû. Li rojhilatê birînên reş pirin, wek pîrova çavan, êşa zirav, kotîbûn ya ji van gişkan dijwartir û diya wan jartî û nezanî û feqîrtî. Hûn ê niha tiştên ku van êş û bela anîne serê me di vê pirtûkê de bibînin. Xwînar wê di pirtûkê de nêrîn, têkoşîn, taybetmendiyên mirovî û rewşenbiriyeke dilpak a Musa Anter ku bandor li ser nifşan kiriye û hê jî dike bibîne. Di her rûpelekî reşbelek de şahîdiya êş, xeyal û tecrübeyên wî dike. İnsanê ku eşqa welatê wî pê re tune ji heywanan jî jêrtir e. Çima? Carinan gundek ji gundekî din kerekî yan jî çêlekekî gakî dikire. Tedî ew heywan ku filitî direve diçe gundê xwe. Ê mala û tirkno, ma em Kurd wek ker û çêlekan jî nayên. Yanî hûn li Nisêbînê, Cizîrê, Kercewsê, Şirnexê û li Kurdistanê tev de nevî û zarokên me bikujin û em ê bêjin vatan ve milletin bölünmez bütünlüğü. Çawa hûn vê ji me dixwazin? Kurdê ku wek we bêje ez jî tevlê nalet li bavê wî be. Faşîstno, wehşîno, ma hûn zanin bê hûn li çi digerin? Lê çi feyde hin milletê me qenc şiyar nebûye? Faşîst hûn qenc fêm bikin. Heke xwîna şehîdên me û ariya şehîda me yî pîroz li erdê bimîne, lanet li me Kurdan hemûyan be. Bila agirê meşala Rehşan Demirel li pêşiya wê pêketî be. Di pirtûka hemû berhemên wî de xwînar bi çîrokên ji nava jiyanê, vegotineke çîrokî, bi fikrên kûr û hûr yên gerdûnî, şîrove û rexneyên di cih de wê zanyarê Kurd apê Musa bibînin.